Belê şerê pkk û Tirkiye û encamên wê bi taybetî jî li ser welatiyên Herêma Kurdistanê, devera Duhokê, deverên sînorî gelek deverên Herêma Kurdistanê. Rizgar Kesteyî çavdêrê siyasî ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Rizgar. Kek Rizgar şer Alozî, pirsgirêk yanî alozî û pirsgirêk bi xwe li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê lê şer li ser xaka Kurdistanê. Belê dîtina te di wê derbarê de bigirim. Fermo kekê Rizgar. Belê. Silav û rêz bo temaşevana. Silav kak Cemal. Mixabin siho çend sal e yanî sala notoyeke heta noke ev deverêt me bûne meydana şerekî ku wekî dibêjin ne me tê û ne me jê çi peywendiya wî bi me ve ne. Helbet ew devere jî berî hingê bi deha sala di wextê rijêma Be'es de meydana şerî bûn û çend cara hatine kavilkirin û wêrankirin û xelkê wan hatiye derbederkirin. Şinoto êkê û heta nûke jî dîsa vê deverê aramiyeke bi xwe ve nedîte. Şerîta ji ser Hîzilî bigire heta tu xwe li Sêkuça Sinûrî li devera ya Xinêrey û Lolanê û Xakurkî didey. Bi seda gund ji not û êkê were hatine çolkirin, hatine wêrankirin. Ev devere jî ew dever in yê ku hemî gava deverê berhemdar bûne. Ji bilî hindê ku jiyana xelkê ketiye di metirsiyê de, xelk hatiye kuştin, xelk hatiye birîndarkirin. Ji bilî hindê ev devere devereka berhemdar bûye, berhemê hingvînî, berhemê fêqî, berhemê pazî û spiyatiyê. Ez dişêm bêjim ji nota yekê heta nûke Kurdistan milyara dolara ziyan vê keftiye ji encamê vî şerî. Kekê Rizgar niha mirov tê digihê belê. Kekê Rizgar mirov tê digihê ku Tirkiye dixwaze vî şerî ji sînorê xwe Derbixê derveyî sînorê xwe mirov tê digihê. Lê pkk ku dibêje ez ji bo mafê Kurd têkoşînê didim. Yanî çawa wan vî şerî derbasî Başûrê Kurdistanê dike ku Başûrê Kurdistanê tekane cografya azadkirî, rizgarkirî ya Kurd. Çawa ti şer tênê vê derê û ev tade jî li welatiyê Herêma Kurdistanê tê kirin. Dîtina min eger mirov temaşeyê daxuyaniyet her du laya biket, çi pkk û çi hikûmeta Tirkî li salê nota heta nûke yek ji armancê wan ew bûye her du la jî şerê xwe bikêşin di Kurdistana Başûr de. Armanc jî bara pitir jê ew bûye ev azadiya li vêrê bêt têkdanê ku ev statuya li Kurdistana Başûr hatî avakirin. Aramiyekê bi xwe venegirt û pêş nekevît. Eger ne ez nizanim yanî şerekî ku tu Kurdistaneke serbixwe nexwazî, tu otonomî nexwazî, tu federaliyê nexwazî, tu tiştekî ji vana nexwazî û dîsa tu şerê xwe derbazî welatekê dî bikî, wî welatî wêran bikî, ev şere bo çi û beramber çi? Yadî jî Tirkiye dewletek yanî Tirkiye dewleteka mezin e, endamê NATO'yê ye, teknîka wê, çekê wê gelekî pêşketiye. Bi dîtina min ew şerê li salê heftiya û heştiya beramber va hikûmeta bi çekekê yê Sadet hat kirinê, evroke ew şer naêt kirinê. Evroke teknîka nûke, çekê nûke ne yê hindê ye ku şerekê Partîzanî tu beramber dewletekê bikey ku endamê endamê NATO ye. Ji ber hindê jî eger em temaşe bikeyn ji destpêka salê heştiya heta nûke şerê navbeyna pkk û Tirkiya berdewam diket ku bi seda hezar mirov di vî şerî de hatine kuştin. Heta nûke encamekê siyasî vî şerî bi dest xwe ve neînaye yanî qazancek nebûye. Ji ber hindê jî bi dîtina min baştir bû eger pkk hizr di hindê de kiriba siyaseteka dî, stratejiyeka dî darêtiba ku hem zerer bo wan bi xwe jî nebit hem bo Kurdistanê jî nebît û hizr di şêweyekê dî yê xebatê de kiriba. Kekê Rizgar nuha te destnîşan kir, Kekê Rizgar te destnîşan kir ku mesela gava ku mirov Têkoşînekê didê, şerekî didê. Yanî divê armanceke mirov hebe. Niha armanc gava got ne rizgariya Kurdistanê ye, ne serxwebûna Kurdistanê ye, ne ez ji te re bêjim federalîzmek e, ne yanî statuyek ji bo Kurdistanê nîne, komareke demokratîk e. Komara demokratîk li Tirkiye, ava komar jî li Tirkiye ye û hilbijartin jî dibe û hûn jî Heta cihekî di wan hilbijartinan de beşdariyê dikin. Yanî ev şer çi mifayê wê li Bakurê Kurdistanê bûye, çi mifayê wê li Başûrê Kurdistanê dibe? Kekê Rizgar. Dîtina min evî şerî hem li Kurdistana Bakur berî her tiştî dirbeke mezin li Kurdistana Bakur daye û bi hezaran gundê Bakur hatine wêrankirin û xelkê wê hatiye kuştin û û derbederkirin û çûne Kurdistan berdane û çûne metropolê Tirka. Piştî hingê hatiye veguhastin bo Kurdistana Başûr. Ji zererê pêvetirê evî şerî heta nûke qazancek nedaye Kurda ne li Başûr û ne li Bakur. Ji ber hindê jî ez tênagem yanî ev şere vê gavê li Sergelê û Goherzê û Berçî û Geliyê Bêşîlê û Geliyê Dêreşê gelo yanî bo çi ev şer e, bo çi tê dikirinê, armanc jê çi ye û qazanc jê çi ye? Yanî min girtî subehî Geliyê Dêreşê Tirka girt yan pkk girt. Çiyayê Hindav Goherzê û Sigêrê Tirka girt yan pkk girt. Ez tênagihem Stratejiyeta wê çi ye, qazancê wê çi ye û armanca wê çi ye û Kurd dê çi faydeyê jê bikin? Belê. Ji malwêraniyê pêvetir. Ev roke em dibînîn tu wextê têy temaşeyî vê deverê dikey dê bêjî şerekê yê yê mezin wekî wekî şerekê yê cîhanî dever hemî sotiye, dever hemî wêran kiriye. Rast. Belê. Bi hezara donemêt erdî hatine sotin, bax û rezêt sêva hatine sotin. Xelkê pez û heywanê xwe mecbûr in bifiroşin çerwan bo nemaye mêşê tingvînî bi seda pizara mêşê tingvînî hatine sotin jiyana xelkê ketiye di metirsiyê de û dîtina min ev şere li vê rê jî narawestin. Belê kek Rizgar yanî bi dihên caran serkirdeyên Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê, serkirdayetiya Herêma Kurdistanê daxwaz kiriye Pkk ji yanî şer nexê nav Herêma Kurdistanê de pkk nebê egera vê yekê ku şer li ser xaka Herêma Kurdistanê li ser gundên Herêma Kurdistanê pêk were. Welatiyên Herêma Kurdistanê jî vê yekê naxwazin. Gelo pkk dê guhdariya welatiyên Herêma Kurdistanê jî bike ku Ev şer ji gundên wan, ji warên wan, ji jiyana wan dûr bixe. Kekê Rizgar. Mixabin heta nuke ewa nehatî kirine ew e ku pkk ne guhdariya gazî û hewarê di xelkê kiriye, ne guhdariya şîret û axiftinê di hikûmeta Kurdistanê û serkirdayetiya Kurdistana Başûr kiriye. Em zanîn em wek Kurd her parçeyek pêdivî parça dîboye di wextê şorişê de li Kurdistana Başûr jî wextê me şoriş dikir. Em çoyne Rojavayê Kurdistanê, em çoyne Rojhilatê Kurdistanê, em çoyne Bakurê Kurdistanê. Bes hemî gava me wekî dibên çavdêriya rewşa ya wê parçê kiriye. Nuke em bînîn hêzê Kurdistana Rojhilat li Kurdistana Başûr in bes çavdêriya rewşa Kurdistana Başûr dikin. Bi dîtina min diviya pkk jî eve kiriba. Eger pkk bivêt wek hêzek di nav Kurda de rêza xwe hebît û qedirê xwe hebît û xelk bi çavekê yê hêzeka Kurda lê temaşe kir, pkk diviya berjewendiya xelkê li ber çav bigirit û diviya gaziyên xelkê Kurdistanê û hikûmeta Kurdistanê jî li ber çav bigirit û vî şerî ji nav malê di xelkê derbêxit. Çimkî ev xelke westiya 70 80 sal in berdewam şer, şerê yê Be'siya, piştî hingê şerê DAIŞ, piştî hingê şerê Tirka û û pkk li ser mal û gundê di vî xelkî yanî Kurdistan kiriye meydaneka şerî ya meydaneka ya ya wêrankirî gundê sotî rez û baxê sotî. Belê kekê rez. Dîtina min êdî bes e diviya her du hêz jî hizir tê de bikin hem Tirk jî bizanin Ku ew şerê xwe neînin di welatê me de û pkk jî. Miraata ya ya berjewendiyê xelkê Kurdistanê bigirt û şerê xwe ji nav malê xelkê derbexît û û hizir li şêwazekê diyê siyasetê biket. Rizgar Keseyî çavdêrê siyasî ji Duhokê li gel me.